Şewbika henekane wek şekerê nav kaxezan e. Şewbika henekane wek şekerê nav kaxezan e. Hem li gund û bajaran e ew dîwana henekan e. Hem li gund û bajaran e ew dîwana henekan e. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Êvar baş, hûn hemû bi xêr hatin bernameya hinek heneyek ser sere ser çava hatin. Û em li ser navê xebatkarên hemû xebatkarên hinek henek, ew kesên ku ana li ber ekranên xwe me temaşe dikin, ew kesên ku li ser medyaya civakî bi milyonan me temaşe dikin û dişopînin û bi taybetî jî ew kesên ku di her bernameyê de wek we Hola me tije dikin, em spas dikin û silav dikin. Hûn carek din bi xêr hatin. Ya rast em gelekî kelecanî ne. Ev sezona me ya sêyemîn e. Wextê ku me dest pê kir, ka me nizanîbû ew bigihîje ku derê. Lê em anha dizanin ku em dibînin, em di şîroveyan de dibînin. Dibêjin ji Slovakyayê silav, ji Antarktîkayê silav, ji Çînê silav. Em jî ji vir silav dişînin hemû hemû dinyayê yên ku me dişopînin. Yên ku gelek spas, gelek spas. Me havînê piçekî navber da. We bêriya me kir nizanim, me bêriya we kir. Nekir. Kesên ku cara yekemîn an jî çend car hatine hinek. Kesên ku çend car hatine hinek. Pirsa xwe rast bipirsin. Yên cara yekemîn jî hatine gelek in. Belê hûn ser seran ser çavan hatine. Kesên ku ji dervayî bajêr hatine hene. Ji ku hatine? Mêrsîn. Ji bo hinek henek hatin yan ji bo gerê hatin we got em hinek henek jî ne? Her du jî. Temam. Bi xêr hatin hûn. Hûn ji ku hatin? Hûn bi hev re hatin. Malbat in. Ser seran ser çavan hatine. Belê ez zêde dirêj nekim. Em dest bi bernameya xwe bikin. Skeca me ya yekemîn gelek skecê me hene. Îşev me disa haziriya xwe kiriye, amadekariya xwe kiriye. Ya rast eleqeya we barekî giran jî dide me. Her carê em dixwazin tiştên xweş xweş pêşkeş bikin û jî pir bikin, pir bikin na. Û skeca me ya yekemîn Xalê Şêro ye. Xalê Şêro îro derketiye macerayekî nû. Ka bifikirin çûye ku çûye cehenimê. Êdî hûn bifikirin. Û hinek hinek dest pê dike. Agir ketiye. Agir ketiye cehnima min. Xewna ke. Çima naşewtê? He? Tu çima naşewtê? Xewna keve çavê min. Agir har kevçikê. Ego merheba ey mirovahî. Kuro zebanî û ji te re jî merheba. Oo xalê Şêro were were kerem ke tu bi xêr hatî. Nav xêrê da bî, nav xêrê da bî. Saxî, malî awa, evir, evir baş e. Ha baş e. Ê tamam me eciz neke dîrek derkeve ser vir. Hema xwe bavêje nav agir. Ya Xwedê jê razî here bisekine çi ecela te heye ya ez ji bo şewatê nehatime. Erê erê ez zanim tu ji bo çi hatiya. Ma ne min dosyaya te xwend. Ê. Yo ew çi virin? Ew çi vir? Ew çi virê wehşganî ne? Rola virê çi la? Xwedê bi Xwedê. Ji te di cehnimê de cî namîne. Ez ê te şahid. Yaw de hela bisekine Xwedê heq şahid e peyvek derew ji devê min dernakeve. Heke ez derewa dikim ez an vî agirê hanê de bişewtim erê wela. Erê ji xwe tê şewtê. Ji xwe tê şewtê. Hela rûnê rûnê hela rûnê ecele neke. Erê erê. Te dibe qey ez li vir kêfê dikim na? Ka rûnê ka rûnê ka rûnê. Kura la te dibe kêf kêfa te ha. Kêfa min. Erê wela xwezî tu dibê hema hemî dinya bimrê werin ber destê me ez wan bişewitînim. Ya kêfa çi halê çilo. Welleh welleh heyat tune li vir. Wala. Bira germ e ger. Sed carî min got klîmayek li vir xist. Bira ne yazîxanek, ne klîma, hima bûzdolabiyekê deynin vir. Wê rojê min pîza xwest. Pîza ema min danî ser serê vî xweş germ bû. Ya min qola li vir ji bîr qola ya min keliya ya. Ala dolabek te nîne? Na welleh. Ê welleh wisa nabê dolabek te heq dikî ha. Ê ka ev xêr e te hatiye çi? Ka hêkê xwe bike bike. Meseleke te heye ka wê hêkê bike. Ana te behsa hêka kir meseleyek hat bîra min. Hela ka çayê te heye ya na? Ka bi ser çakê germ. Hela hela çayê ji me re çêke. Çakê germ ka. Ez ê ji te re behsa meseleyê bikim. Rojekê hevalekî min ji min re dihe fok anî fok. Fok çi ye? Ya fok fok eyo hatî. Yê ku li ser cemedê wan ciyê sar dijîn lo. Ji min re anî têjik bûn hîna. Înca got wan xwedî bike mezin bike got hêkê wan ji bo kevirê gurçikê pir baş e zanî. Hêk. Erê. Hêkê foqa. Erê. Yanî foq hêka dikin. Çima qey nakin? Bi şeref hek her hêkekê dikin qasî serê te. Ewele. Ka deqekê deqekê ez agir piçekî har bikim. Har bike bike. Kuro ez şêro me şêro. Ez dikarim ji dîka jî hêka derxim ya te hê nas nekiriye wele. Ê bi Xwedê ê min got ez ê te bişewtênim lê min meraq kir ka çi bûya ê. Ê dostê min ji min re fok anîne înca ez wan carna dibim diçêrînim lo ji wan dikim avê. Rojekê min wan berê çemê Dîcleyê dayî ez jî xwe re ser tehtekî rûniştime û ez kilamê dibêjim lo. Kilama ez şiva nê foka me lo ez şiva nê foka me. Min hêrî wa qêrîne, hewar e, dengek tê. Tu zanî min xwe li deng girt ez çûm min hêrî wa palene orta havînê di zeviyê de paleyê dikin lo. Bi doşqa û fizeye ketine hevdû. Erê wele. Ez diqîrim deng naçê wan. Kuro bisekinin law bisekinin kes nasekinê. Hema ez çûm wele awha ez orta wan de ez awha sekinîm. Zanî min got bila hevdû nekujin. Ew gule û fizeyê ku tên li min dikevin ez wiha dikim. Wiha dikim bi berê berê wan didim jêrê lo. Ev di Matrixî talo fîşekan seknenê. Ê çima qey Matrix dikare ez nikarim. Te fîşek aw sekinandin. Erê Xwedê heq şahid e. Piştre ez qêrî bavê bavê. Erê tu bavê tî. He. Îcar divê bisekine nasekine. Ez qêriya min got bisekine ez ê we bidim ber sîlah. Wan da sekinandim got ka bêjin derdê we çi ye? Got xalê Şêro got cemeda me hindik maye. Cemed xêr e çi ye bo cemedê hûn şer dikin got erê. Ev ser bûzê şer dikin. Erê erê bo ser cemedê loz şer dikin. Ê hê min got armanca we çi ye yanî hûn ê bigên kê derê? Got wela em 40 pale ne ev cemed têra me pênc kesa dike got gere 35 kes werin kuştin. Ê te çima nehêla? Çima te nehêla? Hema tu dibê xwezî hema hemî dinya bimre û bata ber destê min. Ê bere werin em ez û wî tenê nava bi salan kes jî nayê. Ev naşewtê jî. Wela bi selo. Ê. Min got min got xwelî li serê we be. Min got hûn fedî nakin, hûn şerm nakin law. Min got mêjiyê we jî wek cemeda ber tava havînê heye heliya ye. Min berê xwe da wan min got bisekine ez çim ji we re cemedê tînim. Îca ez hatim ez fikirîm ez ê cemedê ji ku bînim. Ez fikirîm fikirîm min got bi şeref hebe tune be li çiyayê Çîloyê heye. Zanî? Cîloyê lo min got hebe tune be li wê derê. Çiqa xweş e vê ew der hînika. Oo ez hatim min ji fokê xwe re got niyeta min ew ez ê hetanî Cizîrê werim di wê de ji Cûdî de herim herim xwe bigihînim ez Cîloyê. Ez hatim min fokê xwe re min got berê xwe bidin Cizîrê. Min dî gotin weh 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 yanê divê em naçin. Çima hûn naçin? Divê Cizîr pir germ e. Xebera we. Ya çi bikim çawa bikim hemam her yekê wan eskîmo kir devê wan. Eskîmo lo? Eskîmo. Min çawa eskîmo nekir devê wan got tu xalê şîro tu ku da bixwazî. Ez li wan siwar bûm lê ez vêm hêdî herin zanî. Min kronometreya xwe jî vekiriye. Tu bawer kî kronometre divê tiq ez divêm Batman ew dê tiq ez divêm Heskî ew dê tiq Kerboran tiq Cizîr min dît derbas dibe. Hema min hesarê wî kaş kir û min berê wan da cûdî. Ê di reşayê de jî diçin. Ê pê çû eskî bo devê wan de haya wan jê tune ku ji avê derketine lo. Em çû nîvê cûdî min dî got xalê şêw çî jî me ka av. Min got la xalî serê we bê. Eskî bo devê we de haya we jê tune. Ê wele min ji wê derê hetanî çîro înca û min wan da pişta xwe. Ez li wan siwar bûm înca ew li min siwar bûn. Em gihîştin nêzî wê derê min dî camêrek li wê derê min dî got kutkey. Min got bi şeref ez nêz bûme zanî kutkey. Em got Cîlo kîjan alî nîşan da em çûn wê derê de te bidiya cemedê, berfê. Îca kêf kêfa fokê min e ji xwe re leyzin xwe ser kaşo dikin wîç wîça wan e xwe hewala davê. Min got ne wexta kêfê ye. Em ji bo cemedê hatine pale li benda me ne. Hema min kêrek derxist avêt ber wan min got alî min bikin cemedê bibirin. Min kêra xwe derxist tam li cemedê xist min dî yekî got selamû eleykum. Min lê nihêrî got xalê Şêro ma ne eyb e ji te re la. Got tu fedî nakî law tu şerm nakî. Heyra min got çi bûye min çi kiriye. Got erê xalê Şêro. Got welatê me kirine çar perçe. Got ew jî têr nakin her roj bombeye davênêkê. Daristana me dişewitînin. Got piçek cemed me mayê tu jî wê perçeke perçeke perçeke. Wisa negot. Wisa negot min got xwezî hema vê cemeda hanê biqelşî ez tê de biçûma xwarê lo. Ez ew qas Wela te xweş. Te cemed nebir ne ji wir. Na min nebir. Wela te heq kir ez ê yekî derxim. Derxe derxe. Wela tu ê hê pir e derxî. Ê ê min got temam ev ev cemed bibe zêr jî ez nabim. Min ji pokê xwe re got welatê we li ku ye yekî wiha kir wî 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 wî. Yê din pirsim dê wî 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 wî. Yek vî alî nîşan dê yek wî alî nîşan dê. Heman berê xwe da min got anha bi destê hev bigirin dîrek herin malê hûn ciyekî neleyzin ha. Wela min berê wan da malê û ez di ortê re çûm. Ez çûm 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 min nêrî ez hatim ciyekî hemû der cemed e. Tu zanî ciyekî siyet roj moj tune ye li wê derê. Min meraq kir min got gelo ev der kê der e? Min dî wa camêrek ji wê de hat silav da min got selamû eleykum. Erê wela Xwedê heq şahid e. Min got ana vê dere kê der e ez kîzan wel el kîjan welatî me? Min dî got welat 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 nizanê navê welatê xwe nizanê. Ê min got wela ez ê navê welatê we deynim. Siyê ya min got bila navê welatê we Sîberya bê. Xwedê heq şahid e. Sîberya? Sîberya îca pişt ra devê wan rûneniş kirin Sîbîrya lo. Min danî. Yaw hê hê min nû derxist. Ê bavê kî bavê? Ê Xwedê te heq dike. Ha bavê. Bi canavê Sîbirya te danî. Erê erê. Ê. Ne ew qasî. Ê min got ji miletê we re dibê çi? Min dî got ez kî me ez kî me hûn kî ne? Min got ez kî me ez kî me. Min got temam bila navê we mileta we jî ez çîmo be. Ya wella bawer nake. Bawer nake. Ax zeber. Xwedê ez meraq dikim. Ê pişt re. Ê ê. Wellehî got pişt re got xalê Şêrûm got ez hatime cemedê. Got ya te navê welatê me daniye, navê mileta me daniye. Got hema çiqa ceme ji te re lazim e bibe. Ez rabûm ketime ez bi kêra xwe cemedê dibirim û davêyim ser hev, davêyim ser hev, davêyim ser hev. Min pişt xwe nihêrî min ji cemedê çiyayek ava kiriye. Ê tê çawa bibî? Ez ê wê fikiriyam. Min got heyra me qa cemed çêke ez ê çawa bibim. Ez fikirîm fikirîm min got bi şeref ez ê ji cemedê keştiyekî çêbikim. Zanî ez ê wê cemedê bidime serê û di oqyanosê de bivim. Wellew bawer nakî ha. Te bi cemedê gemî keştî çêkir. Min keştiya xwe çêkir û min berî oqyanosê da. Bavê bavê. Ez hatim oqyanosê, ez hatim di Swêdê de, di piştre hatim Norveçê de, di wê de niyeta min ew ez ê werim Cebelî Tariqê, di wê re derbazî Mêrsînê bibim, ê ji xwe Mêrsîn hemî Kurd in. Ez ê bêm tirê xwe weynim, ez ê cemeda xwe lêkim û weynim Amedê. Ez hatim Cebelî Tariqê, min hesabek nekiriye. Ez hatim boğaza wê ew tengava wê heye. Erê. Ez dinêrim ku nakim keştiya min tê re derbas nabe. Çima? Nebî firehiya wê derê 14 kîlometre ye, min keştiya xwe 15 kîlometre çêkir. Ê te çawa şaşiyeke wê? Ya de ez carna şaşiya dikim lo. Ê. Ê ê ez çê bikim çi ez karim firekim. Ez karim pênc deqe de 20 kîlometre ye firekim. Lê ez vî alî tehm bidim wê Spanya xerab bibe. Ez vî alî tehm bidim wê Fas xerab bibe. Ê welat xerakirin tiştekî çawa ye kes qasî min nizane. Xwedê heq şahid e. Erê wala. Yanî piştî vê peyvê Xwedê te heq kir ez ê êzinga te ve. Şeref te êzing tê de nehişt. Wala te heq. Kurwa şêro me şêro bi peyveke ez agir Ê ma wîjdana min jî heye. Erê wala erê. Wala te rast got ha. A bî zebanî hanê re jî wijdan heye bi hin kesa re tune ye bi şeref. Ê mane mane em jî ji zikê diya xwe em zebanî derneketin. Dewsî. Mane ez jî zemanekî mirov bûm ha. Welle. Walla. Roj Cizîrê me. Cizîrê. Hewsey te karê xwe dîtiye bi şeref. Erê ez Cizîrê dema min rehmet kir. Ê. Me anîn cehnimê yaw davêjin na av agire naşewtim. Ez hînî germê bûm a Axa kelandî min dakine naşewte feyde nakir. Komir tiştek feyde nekir got çi bikin çi bikin yaw ev naşewte. Ê got bibe zebanî ji xwe re. A mamoste zebanî mehşikê min jî didine min. Ez ji xwe re eskerî ucret distênim. Xêra xwe. A walla. Ya eyb e mirov pirsê eskerî ucret li vir çiqas e? Walla 15 hezar. 15 hezar! Ê wele ji dinê bi cem me çêtir e. Yaw 15 hezar didin dema ez dikişênim ez 5000 elden dîsa didime wiha. Ha sîstem heman sîstem e. Eyb e. Baş e. Lê ez te re tiştekî bêjim, şeref dîsa jî yê te baştir e. Bro baş e, mesrefekî min li vir tune. Hela. Xwarinav didine min cihê razan erê piçekî germ e, tu mesrefan tune. Ev jî mes ev jî slopiye. Hadiye. Ji ber wê naşewtê. Hejî ji vê sibê de divê çima naşewtê. Bro! Hînî germê bûya. Çi te çi kar dikir? Kuro mêjî çûye heliya ye helî. Tiştekî fêm nekim ew dibêze. Ew dibêze. Çûye. Rebeno. Ê vêca te çi kir tu di wê tengavê de boxazê de tu li wir may? Na ez li wê derê dimînim. Min got bi şeref şûna ku ez welata xerab bikim min got ez ê riya xwe dirêj bikim. Niyeta min ew e ez ê di binê Efrîqayê de zanî werim werim hetanî ew kê Basrayê. Basra, erê. Ez ê werim Basrayê di wê de bikevim Dîcle û bi xwe bigihînim Diyarbekir lo. Ez hatim hatim binê Efrîqa Tanzanyayê keştiya min tekerê wê got req û neteqiya. Welle. Kuro bi şeref la pêvek derew cemê min dernakeve la. Ya hê hê nû min derxistin ya hê nû. Bavê kê bavê. Ê tu xalê Şêroyî. Ê. Te ew keştî awlo bi destekî rakiribûna te tekelê wê lê xistibûna çê nedibû. Ê law qey ez nefikirîm he. Ji ber me ewqa cemez biriya bû pişt ketibû ber min pişt. Ba ketiye pişta te. Erê. Pişt re ez ber çarşiyê çûm got ez lastîkî çiyekî bibînim bila bê çêke lo. Erê. Ez çûm hê ez negihîştime dikanê min hêrî milet tev dora min ketî xalê Şêro xalê Şêro heware kuro çi bûye divê keştiya xwe ji vir bikişîne divê ceme dihelê û divê em ê di bin avê de bimînin. Ez çi bikim çawa bikim ez çûm min hêrî rastî jî dihelê. Ez çi bikim vir da wir da ez eyn kezeva min tîne bi qelşê. Ê welatxerekirin tiştekî çawa ye ez kes qasî min nizanê. Min got bi şeref şûna ku ez vî welatî di bin avê de bihêlim hema min gazî wan kir min got werin ji xwe re cemedê bikin. De tu bawer bike hemû Afrîqayê bela kirin dîsa jî cemeda te xilas nebû. Lê ez ji hêrsa tînim ez dixwazim biqîrim ez naxwazim li wê derê biqîrim. Ez li wir biqîrim tu zanî wê çi bibe. Erê ez zanim. Ewa. Welatxerekirin tiştekî çawa ye tu zanî. Wey saeta te xweş be. Min got çiyak bilind tune ye çiyak nîşanî min dan. Ez çûm ser wî çiyayê hetanî Xwedê quwet da min û ez qêriyam. Ê wela min kilamek jî got. Min got heyla Şêro, heyla Şêro. Şêro çûye cemedê, cemeda wî heliya ye li Efrîqayê. Min kilameke wisa xweşî li ser got zanî. Û ez çiya da daketim. Ez daketim hatim jêrê miletê wî ji me bo wî çiyayê gotin kilama Şêro, kilama Şêro. Înca pişt re li devê wan rûneniştiye bûye Kilamanjaro. Çiyayê Kilamanjaroyê navê me girtiye. La bi şeref la. Xwedê di ber xwe nakir. Yanî ji dûrî hazira digotin xalê Şêro piçekî diçirînê. Bi bawer nedikir. Yanî navê Kilamanjaro te danî. Bi şeref te pir eyb kir. Erê wela te danî. Heke peyvek derew ji devê min derkeve a min vî agirê hanê de bişo. Ez ê ji xwe bişewitînim lê ez meraq dikim çi bû. Çi bû? Pişt re telefona min lê neda. Min hêrî foqê min in. Ez zimanê wan fêm dikim zanî. Dibê xalê Şêro dev di cemedê ber de divê were were dibê. Me xeber dayî dotmam û pismamê xwe divê her yekê qalibek cemed dane pişta xwe. Kurdistan divê ji fokê û cemedê sipî bûye. Erê wele. Demek ez dereng mam me însiyatîf kar anîne. Hin caran divê mirov însiyatîf kar bînê zanî baş e. Îca kêf kêfa min e. Wele ez pênc ez pênc ya jî şeş deqê şû de ez ser pira deh derî bûm. Xwedê heq şahid e. Ez hatim wê derê ew wele rast e. De Kurdistan ji fokê û cemedê sipî bûye. Herê me fêm kir çi îşê te li vir heye ka tu wê bêje. Ah ez ê werim wê derê. Min hêrî ez dikim nakim ez germ nabim. Zanî hundirê min cemed girtiye tor li min dixe ez germ nabim. Ez çi bikim çawa bikim fikrek hat min. Min got bi şeref ez ê xwe bikujim herim cehenemê xwe germ bikim û ez ê paşê vegerim. Lê ez fikirîm min got heke ez xwe bikujim ez dîrek diçim cinetê. Diya min ji min re digot digot lawo derewa neke pir guneh e. Min got ez ê derewek biçûk bikim zanî û piştre ez ê werim cehenemê û vegerim. Te çi, te çi derew kir? Ya ew foka, ew cemeda ku fokê min anîbûn ya, min got min aniye. Ew wele. Xwedê heq şehade. A ya cara yekemîn e min derewek kiriye. Ew jî ji bo werim vê derê. Yanî ev tenê derew bû ne? Ev qat ax ev tenê derew bû. Ya ez jî ez jî hatime li virê rûniştime ez te dihsim. Ka ka bînin komrê bînin. Ez hatime lê dihesib çay jî li me dixwe. Tamam ji we zêde şewtênim. Komrê bînim komrê ka va ez ê Bêna ez ê bişewtênim ka bêna bêna fireke la. Ez ê te çawa şewtênim ka te bisekine ay. Ez kî mo. Ez kî mo la. Wî. Xweş e ne we. Hinek hênik bûyî. Te tê hênik be ha. Oh ez kî Firat te çima şi. Ê wela ez ez diçim bi xatirê te. Diçe ku? Ê wela karê min xilas bû min xwe germ kir tu nabî xweyî denê ser min de qelaftiye. Yanî çawa? Tê çi dinyayê vêga? Erê. Qewlo hêsan e. Pir hêsan e tu naxwazî bû min werî. Ez dixwazim werim mala. Bi şeref. Dinya wilo tev cemidiye ne? Erê erê ana Cizîr û Silopî yê ji cemedê cemedê têr bibî lo. Walla. Erê walla. Ê ez werim ev der tev ser min zimet kirine. Ê çawa çêdibe? Xwedê xebera te ev jî naşewtê. Şixiro. Aş te re vê jî mez ev der eydê te ha tamam. Şixo naşewtê. Bila zivanê tu be tamam. Hadi xalê şêra me re. Hadi hadi serkeftiş te ha. Wê eskerî û zivet bine te jî. Ridwan! Ridwan! Qiro tu dibînê devê cinetê vekirîştî ha. Ya ka ev îş e te Xwedê. Ridwan! Qiro derî bigire derî. Silopî ha. Wallahî kevê hundira qaçaxçiye wî. Heya te jî hebû. Ya wela. Deriyê cinetê ser piştê ema kî were ev ê herê erê wela. Heya te jî hebe Ridwan. Hadi mala xalê şêr. Em here. Aha bêje ana em cehenemê nîne. Erê. Aha. Kal min binêre. Gavê xwe bavêje. Aha. Aha em hatin dinê. Em hatin? Erê dinya jî sahneyek e sahneyek. Erê ser serê me bû Shakespeare. Hadi. Çawa in baş in? Baş diçe ne wisa? Xalê Şêro çawa bû? Baş bû. Destê xwe bidin ser vîcdana xwe û bêjin. Hinekî derew hebû tê de an tune bû? Ha? Nava we de yekî derewan bikin destê xwe rakin. Tune. Hûn çima hez dikin ev xweşa ji derewan? Yekî derewan nakin destê xwe rakin. Tamam hûn him dikin him nakin nizanim min fam nekir. Xalê Şêro baş bû? Zebanî çawa bû? Zebanî bû. Ê ku nedişewitiya çawa bû ew ew camêra. Yanê demek demek eger meriv neşewite êdî tirsa cehennemê tune. Heqa nebe tu bêjî ez nikarim bişewitim ji xwe herim cehennemê jî dibe herim cennetê jî dibe. Ne wisa ye? Ê ku cara yekemîn hatine hene nav xwe de, mesela em bêjin xeynî ekranê û destê xwe rakin. Xeynî ekranê û em bêjin wisa youtubê û filan bêvan he zêdetir nû hatine. Dikar kesê ku bixwaze tiştekî bêje ez ê çend tişta jî bipirsim hestê wan hîn bibim. Bêje ez dikarim bipeyivim kî ye mesela ê ku nû hatine dixwazim ji wan çend tişta jî bipirsim. Kî dixwaze tiştekî bêje? He, hev û du îşaret dikin, her tim wisa ye. Ew ê ku ha dikin gerek cesaret. Tamam kerem ke em ê mîkrofonê bidin ka tu cara yekemîn tê ne wisa ye? Belê. Erê, wexta tu temaşe dikî mesela tu ekranê temaşe dikî wisa dibêjî xwezî ez li şûna wî bilîstama. Çi tiştekî wer ber heşê te de derbas bû? Na wala min tiştekî wisa negotiye. Nebû ne wisa ye? Ê tamam baş e. Em ditirsin Bes pirê min cara digot wer dibe xwezî ez jî wê li wir bûma. He? Min digot ez jî xwezî li wir bûma. Xwazî li wir bûma ne wisa ye, xwazî tu hatî ne wisa baş bû. Wekî din ferqa ê zindî û ferqa ê ekranê çawa ye mesela? Wala zindî daha bi kelecanê xweştir e. Daha xweştir e ne wisa ye? Ê tamam wê çaxê werin, qet vira vala nehêlin, her tim werin ne wisa ye? Înşallah em ê werin. Belê ez zêde dirêj nekim, spas. Tiştekî din ku tu xwazî bêjî heye? Na wala ez serkeftin dixwazim ji bo we hemûyan. Gelek spas em jî ji we re ji bo ku hûn her tim tên me tenê nahêlin, ji xwe ji bi saya we heye hinek henek ne wisa ye? Gelek spas dikim. Ha, tu jî dixwazî tiştek bêjî lê mîkrofon çawa bigihîje te? Bibore, mîkrofon bigihîje te. Ecele bikin. Kerem ke. Min got salon daha mezin bûye, daha xweş nebû mamoste. Ewla xweş Gelek dibû. hevalên me jî hene daxwazin werin em ê dikim bilêt zû xelas dibin. Rastî jî xweştir dibû ewqas derfetê me ewqas bûn. Hêvî bi hêviya salonên xweştir û geştir û mezintir. Ne wisa ye? Spas. Ew jî daxwazek e. Belê niha di dorê de skeça me ya din heye. Navê skeça me Çavnebar Optîk. Em em binêr navê wê jî komîk e ne wisa ye? Belkî ne komîk e bilîzin. Tamam. Em serî de çepikekî lêdin ji bo wan dema xweş. Ev nere? Erê mamo ev nere? Birayê min selam aleykim. Ser çava hatin. Hey, eva jin e. Ser Wey û ser çavê min hatin. Her du çavê min. Her du çavê min hatin. Bira ser û çavê te neêşê, çavê te neêşê xwîşka min. Ji xwe armanca me jî ew e. Bila çavê we neêşê. Çav nebar optîk. Çav nebar optîk. Çav nebar optîk. Çav nebar optîk. Dîk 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 dîk. Çav nebar optîk. Tövbe estağfirullah. Kurê me vana niha ma dest bi reklamê kiribin. Quran heq navê xwe de eva penê çêlekekî ji me misînin dewara me Na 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 birêz kerem kin rûnên. Rûnê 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 rûnê. Lingê hespê nal kirine kusî gotiye ka lingê min jî. Yanî? Yanî heddê xwe bizanîbin em fîrmayekî cidî ne. Keça me bimorîne gelo em şaş hatin ew ner berçengfiroşk e ne? Dîsa wî peyva pîs pîs em optîsyen in optîsyen. Optîsyen! Tamam. Min tu ser zanîngeh xwendiye ji bo ku ez bibim optîsyen. Oksîjen, oksîjen, oksîjen xanim gelo hûn jî berçavkan difiroşin? Na em zêbeşan difiroşin. Ha, na ez ê fotosentezê bikim nav karbondîoksîdê de te bifetisînim ha. Bamo, te xwezî min min jî bida xwendin, niha min jî ji xwe ji zebeş difirota. Genco ma tu namîzî divê mendisan zanîngeh xwendiye wê zebeşan difiroşin. Were em herin cihê din jî. Hacer xanim derî kilît ke. Genca min nehewce hema berçavkekî min neme em herin derekek. Berçavk ne tenê berçavk e. Ha, lê çi ye? Dîrok e. Şaristanî ye. Xweza ye. Mirovahî ye. Anatomî ye. Dar û daristan e. Gul û gulistan e. Sosin e. Zozan e. Zozan, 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 lili zozan, lili zozan. Zozan, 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 lili zozan, lili zozan. Canneber optik. Maşallah maşallah kareke pir cidî dikin hevdu maçî dikin optîk optîk ma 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 her derê berçek tê firotan li marketan tê firotan li bazara tê firotan li qirtasiya tê firotan heta çerçê jî difiroşin îja reklama dikin nizam çi. Min got em fîrmayekî cidî ne. Xecer xanim, gilovera çava derbixe û dest pê bike. Tamam. Gilovera çava. Gilovera çava. Wala bela bela her kesî li çol û çiya tê bela min li ber lingê min tê baş e. Dest pê bike gone dewam. Gilovera çava. Rûpera çav û rûpera bebikê çavan bi şefe-binêrineke bi ferîkeke şefaf hatiye veşartin. Bize hêsiran jê di bin pişangê me de hatiye veşartin û ev biz dibêje ku di şûna wî de tiştekî nekeve kuştin. Ronahî bi ber ku ronahî dikeve çavê mirov de û bi. Xwişka me ez qurbana te bim te mezheba te saet e. Te mêjiyê me teqand wellahî yaw. Temam qebûl hûn kareke cidî dikin dîroka wî jî heye temam qebûl temam berçavkê min em ez herim ma. Gonê devan calan dest bi dîroka berçavkan kir. Dest bike. Dîroka calan. Dîroka dîroka berçavka ewil di sala 1287 de ji aliyê fizîknas Îtalya Arnaldi ve hatiye îcadkirin. Ema li gundê me ji Reşîdê Hemzo cara yekemîn berçavk dabû ber çavê xwe. Çim ye? Mamo, dibêjin Elî yekem car traktor standibû ha. Traktor. Erê wele tu rast dibêjî. Kuro divê qehwê de digotin Elî bûye qansêr. Divê li vir fakultê razandine. Em biçin serî da serî lê bidin. Eyb e. Da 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 em biçin. Were xwişkê nexweşê me heye. Bidomîne Xecer Xanim. Ez ji wan ji wan tirsim. Di sala 1078, 780 an jî 730 an jî. Sê saet şûnda. Bi 1788 an jî dîroka niha lê tevê baqil in jî tê de GPS û kamera jî hene. Ya mala dema me ji esrê hatiye hêjî konferansa we xilas nebûye. Ya xwişkê ez qurbana we bim berçavka min bidin ez herim derenge li me bûyê va. Na na baba ne karûne. Em saya wan gelek tişt hîn bûn. Êdî em ji wan re nabêjin berçavkfiroş em ê bêjin Opsiyon. Çi? Opsiyon. Xwişka min Em ne opsiyon e? Biborîn ewşaş ku hûn aksiyon in aksiyon aksiyon. Tu aksiyonekî çawa dixwazî? Ha? Wele tu nizanim î çêtir e. Kurê min ez ji van jinkan ditirsim ha bi tenê nehêle. Ez optîsyenim. Nim. Bimene. Oksijen xanim. Ez qurbana te hema berçavka me bidin herim dereke ma. Ka reçete xwe. Reçete belê ho doktor evê reçetê dabû me ha. Ne lazim e bigre. Em çav neber optîk li çavê mirova dinêrin û teşhîsê dikin. Xecer xanim. Çavê çepê miyop. Çavê rastê astigmat. Çavê din. Dil. Dil girtiye. Dil girtiye. Qismeta te vekiriye. Û sê rê hene li pêşiya te. Yek girtiye, du vekiriye. Dostê te kêm in, dijminê te pir in. Wel aw kûçikekî derket. Kûçik. Kûçik. Xeberekî nexweş. Eger tu berçavkekî negirî, Wê kurê te sê mehan de bimire. Alo. Çima ez dimirim ew pîne bira ew bimire. Çer kurê çerê. Çer kurê çerê ez çima dimirim. Oksijen xanim mewsa jî name dem ez eybe ya wellahî. Em hatin berçek bifroşin tu behsa çi dikî. Em berçek ji te bistîne. Temam mafê we ye em ê berçavkek bidin we lê. Lê lê ez qurbana wan me niha hûn behsa dîroka wan nexweşiya kine lê me bibe êvar hema berçavkê bidine me em herin ya. Na na em behsa dîrokê nakin. Wekî hûn dizanin Dewlet qismekî perê berçavkan dide. Û yek jî peretî heye. Hûn kîjanê dixwazin? Bavê min çend sal e bi zîgortan dixebite. Ê dewletê bidinê. Dewlet, dewlet. Xecer xanim, berçavka dewletê. Dewlet, dewlet, dewlet. Berçavka dewletê. Em çi ye? Berçavka dewletê. Enka tiştek neguherî. Enka enka camê wî hîn tune ne. Yanî cama wê heva temam bû. Baba hereka destê xwe. Vay bêîman te destê min jê kir tu ji min çi dixwazî? Dewlet berçav da te min got jî kurê te me saetik bidim te. Aferin sana aferin ez ê paş neştana bînim. Kurik baqil e, kurik baqil e. Ez ji wan jinkan tirsim nebîne min min tenê dihênî ha temam min vira tenê nehêle. Elo Berçem xanim Oksijen xanim xêra xwe ez ya dewletê naxwazim min ra ya peretî bide ev çi ye lo? Hacer xanim berçavka peretî bîne. Tamam ay berçavka te çavê min. Berçavka peretî Berçavka peretî Berçavka peretî Berçavka peretî Xweş. Xweş lê. Heq navê Xwedê hema çiqas xweş bû. Xweş e ne? Ev her kesî dibîne çiqas rengîn bûye. Maşallah. Ewa qavkunderkî ye. Kuro tu kê yî? Ez kurê te me. Çavnewer optîk malbata bi hev dide nasîn. Kuro ma tu ew qasan pîs bûyî. Tu baş dizanî tu kurê min î. Wele diya min wisa dibêje. Erê wele erê wele. Bextê êtîman ev bûya. Roja cejnê zikê wan nedêşiya. Çawa dinya we ronî bû ne wisa? Erê wele xwişkê maşella çiqa xweşik dixwî. Baş, wê demê divê em çend testên din jî bikin. Belê. Rûnê, bi kerem kir rûnê. Hûn hazir in? Belê. Ev çend e? Dido. Na yeka xalind e. Em testekî din jî bikin. Ev çend e? Deha. Na, 15. Yek ez bikim, yek ez bikim. Ev çend ne? Ez ê serê te bişkênim ha çend e çend e. Beş, 105. Ya. Oksijen xanım, oksijen xanım. Ya wallahi ay mecbara ya. Hûn mêzmêna dibêjin em karekî cidî dikin, em fîrmayeke cidî ne. Ma herekê vê alî vê şeklê dibe ya. Berçavka me bidin ez herim ya. Tamam me da berçavka we êdî ev berçavka we ye. Ser xêrê be. Nalê? Ev ê min e êdî. Erê yê we. Şekir ji Xwedê re êdî ev berçavka min e. Lê oksîjen xanim yanî ez nikarim vê berçavkê bistînim. Çima? Ema ez vê emrê şûnde ez vê berçavkê bidime ber çavê xwe ez herim gund qehwê miletê gund hemî were henekê xwe bi min bike. Ah fîrma me vê mijarê jî çareser kiriye. Çawa? Divê hûn ji berçavkê xwe şerm nekin. Heke hûn berçavk nedin ber çavê xwe wê dinya reş û tarî mij û dûman bibe. Heke hûn bidin ber çavê xwe Xecer xanim. Niha jî li pêşberî wê koma tiyatra çavnem kom çavnebendê. Yek, du, sê, dest pê! Aha ev sofre ye û min sofre danî. Ay el tişkî qelbî. Qîza min, ma tu ber xwe nabînî, tu li min qelibî. Wî, biborîne bavo, tu bûyî min nedît. Ev qîza min. Ev jî bavê min e. Ev jî hevsera min e. Qîza min, ka wê xwêdankê dirêjî bavê xwe bike. Tamam bavo. Ah. Wî alî. Ev bardax e. Çete. Ez ê va bînim. De bide. Aha. Te dît? Aha va min dît. A ev xwe danke. Va ez ê bidim bavê xwe. Eva xwedank şikest. Ma tu nabînî qîza min. Biborîne bavo min nedît. Heval ji kerema xwe dikarî Qedehekî av bidî me. Wê çawa nikarim? Kuşt. Ha, ha ji te re av. Zêde dirêj neke. Îla şikya. Ay, ay. Ma Kemal tu nabînî. Hûn nabînin. Na. Dayê. Te nan aniye ser sofrê. Ma keça min li ber te ye tu nabînî? Na, ne ku nabîne, tenê berçavka wan tune. Xecer xanim berçavk bîne. Niha berçavkan bînim. Başlarım, ev berçavk e, di heft çavê hene, di heft çavê hene, niha jî. Û şûnde. Êla dinya çi xweş e. Xweş e. Wedî. Qîza min, ka wê xwêdankê dirêjî bavê xwe bike? Ava ev xwêdank e. Ava min da bavê xwe. Way ev xwe ye. Çiqas spî û hûr û hûr e. Dirêj neke me fehm kir xwe ye. Kemal. Ha? Ji kerema xwe dikarî qedehekî av bidî min? Çawa ez nikarim. Ha, kerem ke. Ah, namê Xwedê ser sifrê re çû. Wellahî ser çavê wî nabîne. Tu çima rola xwe paşta xebitî ser sifrê de diçî? Te bana ji ku dî? Îş qurbaşan. Îş qurbaşan. Zû kir, zû zû zû. We dît. Me dît. We jî dît. Maşallah çi şanoyeke rezîl. Kurê min were em herin were were. Ji xwe va du saeta me ekle kirine lê. Berçavk we ser xêrê be êdî ya we ye. Tamam çi qasî pere digire ka bêje. Xecel xanim hesab derxe. 5751. Yani? Yani em yek em hinekî îskonto bike îskonto. 5750. Ev navê xwe ne nadir. Perê çênekekî dixwaz min ji te re negot kurê min perê çe. Ma walla ma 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 berçavka xwe em li hin ez nadim. Hene tu nestînî sê meh emrê min maye. Ya kurê ya kurê min bi ji çavê min çawa miriya te dibîne cenaza te dibîne were. Ji niha ve çongê me êşiya. Ya be tamam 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 bisana bisana. Te got çi qasî xwişkê? 5751 bû me xist 5750. Çawa ji kurê xwe hez dike. Ah kerem kir. Sabî spas ser xêrê ve dinya. Vallahi me perê çênekekî da tev rûyê te dan. Çer kurê kerê. Emrê te dirêj be. Çavê we barî be. Çav nebaran tê. Çav tê, çav tê. Ez ê bidim te. Min nivîsîne nivîsîne. Her tişt rêk û pêk baş diçe ne wisa kêfa we jî li cî ye? Tamam. A niha lîstika ku di dorê de ye ji xweberî ye, zêdetir ji xweberî ye lê pîvanên wê hene helbet. Lîstikeke gelêrî ye. Em ê bi hev re bilîzin vê carê jî ji xwe hûn her tim wê rûniştine wisa nabe. Gerek em hinkî jî hûn bilîzin yan jî bi hev re bilîzin. Navê lîstika ku em ê bilîzin Goşkar e. Lê ez zêde nine ji xwe her kes wê nelîze, her kes nalîze em gazî bikim jî nîn. Du kes me re lazim in. Du kesê bi xwe bawer. Wala yekî destê xwe ha rakir, dû re min jî got belkî ha dike, ha kir. Her kes wer dike. Tu tu dixwazî ew derkeve yan ew dixwaze derkeve newêrî tu li şûna wî dibî. Ew dixwaze kerem ke dixwazî eger yanê yan heye cesaret tamam cesaret wî. Kerem ke ciyê xwe rûnî xwe derê dixwazî Kîjan nigê te saxlam e wî alî xerî alî ê din were. Ha cengawarekî din derket. Tev mîkrofonê hat. Tu pêşkêşiyê bikî çi bikî? Em niha heta were em ra keys bikin. Ha. Aha tamam. Kerem bikin vana çakûçê we dest we de van ez ê qal bikim vî destê çepê. Telefonê bere ciyekî hal bike, ev ya ha bike, ya jî ha destê çepê de bigirin. Ana ez rûnim wer bêjim ez jî westiya me ha. Na pîvanê lîstika me ew e, goşkar zanin kesê ku solan çêdikin. Ha hin kes dibe ku nezanibin, solan tamîr dikin an jî çêdikin. Ana ev lîstik nava gel de ji ber ku min got gelêrî ye, gel nava xwe de dilîze pê henekê xwe dikin wisa gundan yanê Wisa tiştekî werî kevn ji nav gel de pêk hatiye. Ez ê pîvanê wan bêjim goşkar kesê ku hosta em bêjin mix datîne wê şagirtê wî jî li bi çakûç lê dixînin. Pîvan ew qas e. Ew çakûç li destê hosta nekeve. Eger lê neket ez ê hostatiyê wê jî sertîfîka bidim wî û mezûn bibe yanê ne wisa tiştekî wer. Hinek êdî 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 ha ê te temam e ê te hazir e. Tu jî her tim ra rake. Hema bi milya min qetî. Ha tamam were. Ez ê li min nexînim tiştekî nekim were ciyê xwe. Tu jî vê parçeyê xwe rake ê din daxîne ya hewce nake tamam yek bes e. Eger îcaw kir ha ez pê girim. Viya rake zû bi zû ha. Tamam min we fam kir aha ez mêx datînim hûn jî ew dikin tamam. Vê navberê de ez jî xwe amade dikim ha hûn jî xwe ew bikin ez ê xwe netirsin yanî wisa tenê Na na viya viya wan naxînim lo ew qasa jî ew qasa jî bêînsaf ninim lo hema zû bi zû aha karê min hazir e aha aha hosta na belkî nîv saet çûnde hûn bin bibin hosta rake aha we ez ê pirsan hên yani mesela em bêjin ku Hûn hatina we dest bi kar kiriye, hûn solan çêdikin. Kesek hat dibêje we solê min tamîr bike, nizam vir ra dirî ye mesela. Hûn çi bêjin mesela wî ra? Em ê bêjin ser çavan hatî. Ha, wer dibêjî. Yanî tiştekî napirsî, nabêjî ku yan nabêjî ku tu çi dixwazî, xêr hatî, solê te çi biye. Nav xêrê de. Nav xêrê de. Mesela. Vay lê xist. Ez ê ez ê sertîfîkat nedim te. Ha. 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 Demek tu tu ê bêjî xêr hatî. Ya xeynî xêratine xêratine esnaftî dibe wekî di çi bêjî yanê. Tu bêjî derdê te çi ye mesela? Yani bêjî ha wela va hosta rind tê dikirê. Rake rake. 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 Oh, oh, tamam. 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 Var dibe? Tamam. Wekî din em bêjin ya yekî got ku tamam solê min çêke lê kilamkê jî min re bêje. Mesela kîjan kilamê dibêjî? Ez şewitî. Ha ez şewitî me şewitî. Nike xwarê. Agir ket. Agir ket. Mesela bêje çawa dibêjî? Na warna warna. Veya hîle dike hîle dike tê tê tewaz ew bike wisa tefşûş dest te digire wê çaxê serê te dixîne. Nabe. Awa rake pîvanê me ewa nike xwe ji wê ra. Ha. Yani tu çi bêjî? Tu wî esnafî re çi bêjî? Agir ketiye. Agir ketiye. Ya jî bêjî ew dera şewitiye. Ha tu çi bêjî? Agir ketiye. Rake tamam agir. Agir. Mesela agir. Ha. Wekî din. Wekî din agir. Tamam kilam kê bêje? Mîro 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 mîro. Wey dil tu jî bêje. Wala gerek bêjî. Tu neze ê ke kilama nebêje ez ê bavêjim. Kilamê bêje. Kilam kê bêje? Tamam. Waz nexweşim gewrê min got were ser min li min li min li min li min li min vay ha tu jî bêje. Ez nizanim wan kilama. Nizanî ê min bêje ez nexweşim bêje. Mesela bêje ez nexweşim yan ew nabêjin ew wala. Ha nabêje wisa nabe. Gerek bêjî tişkî bêjî. Hem war nebe wala ez ê ku ez ji kar derxînim. Hindik ma hindik ma hema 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 bigihîje hindik ma bira pir sor biye. Bira pir sor biye. Bira pir sor biye. Bira ji pir sor biye. Bira ji pir sor biye. Hema çi bikin? Veçe. Ha rovî li rê li vî rê li rovî li vî. Rovî li rê li vî rê li rovî li vî. Rovî li rê li vî rê li rovî li vî. Rovî li rê li vî rê li vira li vî. Basa basa ew qas. Tamam. Hûn herin hevê wê midûr sertîfîka nivîsandiye. Her tişt ji bo Kurdî bû dîsa jî min hat. Saet xweş, saet xweş spas. Sağ bî dest xweş. Sağ bî. Belê cesaret wiha ye ha. Ya? Tamam. Spas. Dema xweş be bimîne nava xweşiyê de. Çepikek ji bo Kemal em bişînin. Yê ku lêdan xwarin kî bûn gelo? Hûn her tu min li wir nihêrî te derbê çawa daw dişano. Bi şeref destê Kemal bigirta belê jê kira. Te qet destê wî girt ya na? Ha nekir. Pir hûn êşiyan? Tu? Ha, Kemal ne wir û ber bi te were, min dît dît. Saeta we xweş bê çepikek jî ji bo we. Niha skêça me ya dorê de piştgiriya civakî ye. Ka em binêrin hevalê me amadekariya çi kirine. Germ e we hûn wiha ba dikin. Me got belkî hûn hê nû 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 hûn germ bûbin. Belê hûn û skêça piştgiriya civakî dema we xweş be. Şevkê we. Wey Xwedêyo, ev çi qas bilind e? Wey Xwedêyo, ez dibe ku tirsa bilindahiyê bi min re heye. Tirsa bilindahiyê bi min re hebe ez ê çawa xwe bikujim? Ma ma her kes jî derkeve vê derê wê bitirse. Temam, wê demê ez ê çavê xwe bigirim wisa xwe bikujim. Bise bise bise. Tamam. Amade. Yek. Du. Tu çi dikî lo? Tu çi dikî? Min xwest ez xwe bikujim lê. Haa, wê gavê temam, temam bibore me jî got qey tu tiştekî din dikî. Tamam. Karê xwe bike, karê xwe bike. Me jî got qey tu xalî didawşî. Zemzemay qet tu keçik qet kene min neda te kene min ê mezin anî. Keko ecela te heye ji bo ku xwe bavêjî? Na. Ê temam ez derbas bim ê xwe bavêjî. Ha Xwedê neke ez bi pelçiqim dilê te de. Xwedê qelewetî erdê me bizelqe. Tê aw nagihîje devê te. Çi xweşirî çûye ser û dibêje xwe bikujin. Lê min ê çi bigota? Min got ez derketime wî dî çê dikim. Wî te antîçî. Ha di çanax min fêm kir. Ê dîqat ke bila elembîra te nekeve. Ew em ji we ber tiştê dikenin. Na na em nakenin mîzaca me wisa ye. Merhaba ji we re hevalno. Kaş kerema xwe re vî sateleyê dikare wir kê. Te çi? Go çi? Satele dikare? Setele ka ez setele nabînim. Tele tele ez nabînim. Yaw ka henekê xwe min nekin. Ko bide me ez hûr kim wî. Kişi bon yaw ka henekê xwe min nekin. Hûrî bû wele. Şo! Ka tu nikare vî sateleyê hûr bikî? Bi rastî jî tu dixwazî ez wê perê hûr bikim? Erê. Çiqas lazim e ji te re? Wala bêxe du 50 bes e. 50? Na wala ew qas dernayê. Ê madem tune nexweş çima tu dipirsî? Na heye lê ew qas tune ye. Ha bila ew jî ji te re be ez ê bime gora xwe. Aha wala TL îro jî ket. Ya ev çi bi we hatiye hûn her tiştî dikenin? Em dibêjin bila keyfa te were cî ku tu xwe nekujî. Hûn henekê xwe bi min dikin. Mirov bi vê şêwazê dikare fikrê yekî vegerîne. Kuro, ya ku ji me qe mafê te tune tu me hêrs bî ha. Herî wî. Ez kê hêrs bim? Ez çizan te kê hêrs bî qey min tiliya xwe bên kiriye. Wala. Kê ra hêrs bî hêrs be keko. Divê ez malbata xwe ya ku min tenê hişt re hêrs bim he. Wî malbata wî tenê hiştiye. He. An jî hezkiriya xwe ya dilê xwe ji min re venekir re hêrs bim. Ahê ahê ahê. Keçik jî hez nake. An jî Dewleta ku min binê belengaziyê de herçikan re hêrs bû. Ez nikarim ji wî re jê de tiştekî bêjim. Na na na. Yan jî kesên ku herekê xwe min re dikin re hêrs bim. Ez kî re hêrs bim? Ana viya pir dirêj kir, çi dibêje viya ana min fêm Yanî dibêje malbat dibêje, sedem dibêje, çareserî dibêje, heqê gaz û elektrîk dibêje, CE, ekonomî, eğitim, ehlaq dibêje, serhildan dibêje û şoreş dibêje. Çi dibêje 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 dibêje. Ez êdî nikarim xwe bi jiyanê ragirim ewqas. Çima destê te şikestiye? Lê lê wisa henekê min tê ez dikirim davêjim ortê ha. Yaw psîkopat in. Hûn psîkopat in heşê we serê we ye. Yaw hûn min dibînin? Ez derketime ser banê ha. Ez derketime ji bo ku xwe bikujim hûn dibînin ne? Em dibînin keko. Ya qet kes hewl nede ku min ji vê fikrê vegerîne jî. Ê bi Xwedê taqeta kesî tune ye êdin biguherîne. E temam qebûl dikim yan dibe ku tune be. Lê ka em çi bikin ana heyr em çi bikin teqeta me hebe em ê xwe xelas bikin. Ha wala her kes ji xwe re. Wê demê hûn çima dijîn? Wû ez qet wisa nefikirîbûm ha. Rast dibêje. Ê em çima xwe nakujin? Mêro ma yaw tu dînê ez wê watê de dibêjim. Yaw qe eyarê we jî tune hûn însanê çawa in? Wala rast dibêje. Em bijîn çi ye nejîn çi ye. Wê her roj eynî derd eynî kul. Ê wele ji bo ku her kes dijî ez dijîm. Ê ez jî ji bo ku hûn dijîn ez dijîm. Ê wela tu nejî ew nejî ew nejî ez jî najîm. Wela ji bo ku em bi hev re bijîn ez jî dijîm. Ê ji ber ku jiyan xweş e ez jî dijîm. Ê wela tu nejî, ez nejîm, em nejîn, ew nejîn, jîn çawa dibêjîn? Ez jî ji bo keyfê dijîm. Ê kî ji bo min dijî? Bi min re jî nema mêjî. Heke bi te hebûya mêjî tu wek tejî dernediketî ser vê xaniyê jî. Ê wê gavê derzî derzî 40 derzî her 40 derzî di qula derziya diya min de dilerzî. Şeş şebe şebeşê şemsê mala şemsedîn malayê şemsê. Çûçik çû ser darê min tiliya xwe da pinda wî pinda xwe da tiliya min. Tu vir û tu dikev cî da min tu vir xwe kirma cî da. Sêv xindirîm sêv xwar gû xindirîm sêv xwar sêv xindirîm sêv xwar gû xindirîm sêv xwar. De wele heşt hirç her heşt hirç jî bipirç. Ê wele tu rast baba zemzema. Kesekî vir de xwe bavêje a didiya ez im. Ê bi Xwedê du kes xwe bavêje a sisê jî ez im. Wala bi Xwedê heya niha min qet neceribandiye. Te heya niha xwe nekuştiye? Na wala ev cara yekem ez ê biceribînim. Wala heta niha min jî qet xwe navitiye lê cemaet bêje çi ez ê wer wisa. Yaw tewşo meşo xeber nedin. Hela bize wer çima wisa zû qebûl kir. Wala wisa ye xwe me kam çi Yaw tewşo meşo xeber nedin. Hûn kengî hatine asta xwe kuştinê? Dibe ku jêrê oksijen qediyaye çaw ye? Qerebalix, li gor min xwe kuştin biryarekî cîde. Haydi. Çawa biryarekî cîde? Haydi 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 hemen jî xwe. Haydi. Allah Kî veke, kî veke, kî veke. Dobra, dikes nem ketin ser dilê he. Pêş derin, pêş derin. Lê lê gencê vê zemanê cî jî nadin me re ha. Ey kıyamet e. Ha bize keko bize veger. Wî çiqa bilind e ya Rebbî. Keçê zemzemayê. Em ji vê oportmanê em ji xwe re dayrekê nestînin. Keçê em ê bidine kirê em ê pey perê em ê here ji xwe re tetîlê keçê. Lê lê na na biha ye ha. Wî bajar hemî bûye beton. Rojî xweş diçe ava. Ket wedî ket. Çi? Tansiyonê min ket. Genco navê te çi bû? Babür. Ya min jî Babûr. Ê min jî Bakur. Ê min jî Bilûl. Ê min jî Başûr. Ê min jî Şalûl. Yaw em ê kî çima dibêjin û çima raste rast navê xwe nabêjin? Wela bi xwe ne hewce ez navê xwe bêjim. Ji xwe wê êvarê nûçeyê êvarê de lîsteyekî biweşînim. Lîsteya çi? Lîsteya mirinê. Ew ê di nûçeyan de bêje heneka xwe ya dawî kir û çû. Yaw ez heyr bûyam hûn nahêlin bi rehetî ez xwe bikujim jî. Qerebalix, wexta ku min got sisê em bi hev re xwe dabêjin, temam? Erê ka bisene. Em hergav heta siya diêjmêrin, vê carê jî em heta çara biêjmêrin. Ew çima? Ê qe nebe beriya ku em bimirin guhertinek çêbe ha. Rast dibêje, gerek heyanî çara em bihijmêrin. Tamam. Erê xwe vî çaxî yek. Ew wehiş berdaye hûn kengî hatin asta xwe kuştinê? Lê keko tu jî pir diaxivî ha. Wî! Nayne em xwe bavêjin jî. Erê ew. Ha, hayde dido. Ay zemzem ayê. Keçê beriya ku em bimirin govendekê negirin. Ew wele tu rast î. Tabî, tabî, tabî ew qas kes derketiye ser banê ji bo ku xwe bikuje bê govend nabe. Tabî, tabî govendê bidin, govendê. Ji me rast dibêje. Ew binêr hemî telefonê xwe rakirine me dikişînin. Qey em ji xwe re dîmenekî xweş nedin xelkê. Ê wê gavê sisê. Ya bisekin, bi rastî jî we biryar da hûn ê xwe bikujin? Na, ji bo hobî em derketin. Na, na, yanê hûn zû fikrê xwe diguherînin lê ji bo wî min got. Keko, na tu xwe davêjî bavêje wî hûn rezervasyonê kirine ji bo ku werin xwe bavêjin wî law ez ketim ha. Tê bi nekevî zemzem. Evano ka bisekinin dixwazin tiştekî bêjî? Ê tu jî zû bike lo. Yaw temam ez dixwazim ji rojên xweş bawer bikim ha. Temam. Rojê xweş? Tu van gotinan dibêjî. Êdî derketî ser vedê tu dixwazî xwe bikujî. Heke ku tu xwe bikujî tu çawa pêşê rojê rojê xweş û geş tê bibînî? Tu seqetî serê xwe lo. Keko rastî tu çima xwe dikujî? Na eger şikayetekî te hebe dengê xwe bilind bike. Eger nerazîbûnekî te heye here bimeşe protesto tiştan biştan bike wî. Ez here protesto bikim bavjina hepsê ne ez ker im. Çi ehmeq e ha. Mirinê daye ber çavê xwe hepsê nade ber çavê xwe. Welle. Ê de wele te mirinê heq kirbû. Kî digot çar? Tamam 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 min fikrê xwe guhert ez xwe nakujim tamam. Qerebalix ev jî temam e me viya jî xelas kir. Yaw ew xwe ra dikin em xelas dikin ew xwe ra dikin em xelas dikin. Kî kî dibêje? Yaw ew. Ne nebêje nebêje. Ne ji ber tirsê wî me got devê xwe qirêj neke. Wele. Î. We qala çi dikir min fêm nekir? Yanî em dibêjin protesto dibêjin, guhertin dibêjin, ber xwe bide dibêjin, roja yekşemê qada îstasyonê dibêjin. Wet. Em ê saetê paşê bêjin. Heval ez bi nasîna we gelek kêfxweş bûm. Ez biçim malê bila malbata min meraq neke tamam. Silava malbatê ke. Aleyküm selam. Xwe miqate be keko. Alo. Babur. Tenê ji me re sebir lazim e sebir. Keçê tu ji wek wan diaxivî em çima sebir dikin? Ey wele sebra min nemaye. Keçê ne sebir jî ji me re lazim e lê. Zemzema keçê ew govend bûye ku avir daye. Ava derdê dev govendê. Lê em ji xwe govendekî bigirin ha. Em bidin lê ez dibêm ev der ne saxlem ha. Em jî giranî bilîzin. Giraniyek bilîzin. Hoş gel, hoş gel, hoş gel, hoş gel. Çi ye giranî giranî? Çi ye law hûn ser xaniyê min çi dikin? Em govende digirin em ê çi bikin? Ma ev der gora bavê ye ku wek çivîke her roj tê serê datînin. Tu kî? Ez xwediyê vê apartmanê me. Lê ji îro pê ve yê ku bê ser xaniyê me xwe bavê xwe bikuje, divê beriya kuştina xwe perê kiriya mirina xwe bide. Ê mirin jî bi pere ye. Ma jiyan ne bi pere ye. Ê. Ê û quzilqurt wê çaxê mirin jî bi pere ye. Hela hela. Naye mira bala ki tê çi bikî. Ha pere jî be. Eh. Belkî kurê min ji Almanya hat. Çi eleqe? Çawa çi eleqa? Heta kesê xerîb xwe tê li ser xaniyê min davêje bere kurê min xwe bê xwe bavêje. Na me bawer kir. Her ji me re kar derket dîsa. Şikatin vanê hanê ya hem pere navêjin îbana min hem dertên ser bana min bi Quran dîsa çi dîn û îmana min ya. Ema çakiya te xwariye. Kar derket mana xwe li mana min. Belê em ji bo vê beşê jî hêdî hêdî ber dawiyê tên. Niha wê skêça me ya dawiyê were. Gelo di nav we de kesê ku fabrîkaya şekir temaşe kiribûn hebûn? Yek di do. Ê baş e zêde nîne me got belê em berê jî carekê lêyîstibûn lê mixabin di hêla teknîkî de hem problem derketin me ew li skêçê xist nav vê yekê. Ez bawer im hûn ê skêçê gelek hez bikin wa me fabrîkayek li vir ava kiriye wek hûn dibînin. Me gelek mesref jî kiriye. Ji ber wê yekê divê hûn pir bikenin. Niha skêçî têra xwe heye. Belê ez xwe didime alî hûn û fabrîkaya şekir. Dema te. Alo! Ezedîn! Ra dengê te nayê lo. Alo! Em di bodromê de ne dengê te nayê. Ezedîn kapsa. Sedeqekê bi sedeqekê. Qiro he! Te got çi? Te dibê çi dik? Şekrê got me ji te re şandin. Cam tê de derket. Hero bi şûşa li me xe wê têkeve nav. Ezedîn, bê Hemdî çêbûye, bê Hemdî. Hemdî jî ketiye çê. Kîja Hemdî? Ya Hemdî de. Ya Ezedîn, ka tu çi dixwazî ji xwe dengê te nayê lo. Ya me nekire, wallah em hîjyenîk in ya. Em em li virê 3000 xebatkar li virê dişuxulin. Tu çi dixwazî ji me? Bigire. Yavrim ha wallah. Vê eyd û erefata ha şekir dîtiye bi 5 lîra hê jî pita pitaniya. Ew şekir abê. Ez tev didim tev didim lê naşibe tiştekî. Rob çekî nav de nav de. Çekî nav. Kapsa pisa ava yekê bi kapsa. Evet tabii. Alo, me zêde av berdaye de. Ka malzeme? Ew şekrê çayê kanê şekir şekir. Kabîne şekire bavêje nav. Şakir abê malzeme nema. Kanê wila şekrê çayê? Ew e dişiyên me qehwê çi? Ji bûna okey. Ez ê we kuştim ha. Ez nabêjim herin qehwê. Çayê vexwin wextê we çayê vexwar. Yaw sê çar şekira xwe bînin baş li navê ha. Ev çi bêne jê tê? Ev te qazan neşûşt. Wellehî te eyb kir yanî ya Şakir abê. Ya serê sibê ez hatim quşxane qirêj bû. Paşê min nêrî min kir nekir qirêj jê neçû. Paşê ez ketim ser quşxanê min atletê xwe jî derxist. Min hem quşxane şûşt hem atlêt kê xwe şûşt hem jî xwe şûşt yanî. Pîna li te ba. Bi gora bavê te ev gora nîye. Yanî li gor min gora viya ye. Ya gora min e jî. Zêwa kuşim ha. Ez ji we re dibêjim me çi? Felsefeya me çi ye? Paqijî, paqijî, paqijî! Pî ne li gor barê. Ha gom got pî. Ê gore? Xweşik bişixulin ya. Pî! Ka te çi kir? Ya Şakir abê me deh cara ji te re got texte bistîne ser bira hevî ve nabe. Bro hêdî hêdî. Bro hêdî û şeîrê piştan nekevine nav arvan de. Hêdî. Şeîre cî. Kare va şeîrê bi qedin erdê bi devdî. Ew şeîre mîre nekevine nav hevî de. Tamam. Tamam tamam. Dayê aferin ji we re. Kawa îro çiqas çêkirin? Yek. Kartonek. Na. Pakêtek. Na yekî tazî. Yek! Yek tenê! Yeke yek! Ulan hûn malzema didizin ji min ha? Ez we dişiyên me qehwê ez dibê şekira bidizin, hûn jê ji min didizin. Diz ji diza didizin. Erd û ezman tev dilerzin ez benî. Aferî ayne lemanê. Ev çi ye ulan? Şekir. Ulan ê însan vê bixwin însan. Çekî biçûk çêka. Ê zarok bixwin. Bixe qet qet û paket bike tamam. Tamam. Ser pakêta em ê çi binivîsînin? Tîpê mezin fahş. Yanî fehşîtî. Na na fahş. Fabrîkaya şekirê Şakir. Tamam. Şakir abi, em restiyan em molayekî nedin. Molaya çi ulan? Şuxulin. Na na mola nedin em bişxulin bişxulin. Aferî Meys, aferî ayîn elemanî. Şeveqê de şekirek tenê çêkirine ê molayê bidin. Bişuxulin. Em dît. Ez molayê de. Şakir abi ez dibê müşterî hata. Müşterî? Wey tu tu bi xêr hatî tu ser serê ser çavê me hatî wey tu bi xêr. Ez xwediyê dikanê Şakir Şekir digerim. Xwediyê dikanê ez im Şakir Şekir kerem ke. Ez ji saziya tenduristiyê têm. Tenduristî? Heval lo gawûş! Di derheqê we de îxbar heye. Îxbara çi? Dibêjin nav şekirê we de mû, cam û şehîre heye. Min hemî fêm kir ew şaîre çi ez nizanim. Ew şaîre ew me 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 bi zanebûn çêkir. Ew şaîre şekirê bi şaîre me çêkir, me kifş kir. Walla me şand me patenta wê şand dikîne patentler riyasî. Walla me çêkir me bi zanebûn aha hevîrê me meyzin hevîrê me meyzin me çiqa xweş kir hevîrê me. Ulan ne bu vê Ev çi ye? Çi ye? Gore. Sana gore. Gore bikêrî çi tê? Dema tu gore dixê nigê xwe. Ew qirêjiya bin ewlo neynûka de av dertinin. Wê qirêjiya wê tevê dikişînê û nigê te paqij dikê. Me jî bi zanebûn ev ji Îsvîçre anî. Hera bilî madamî go bavêjin nav hevîrê wê ê wê qirêjiyê gema çebê ê bikişînê û paqij kê. Paqij e paqij e. Tu çi dikî? He? Ez jî pozê xwe wek qalib bikartînim. Şekirê qulikî çêdikim. Türkan Şoray göbeyî tu naxwî? He? Kezik, kezik, ev kezik çi dike li vir? Ey tu jî yanî denetçî xanim tu jî yek Yo ev de ji xwe mala vê kêzikê ye. Yo piçekê ekolojîk be wî. Belkî me anî tesîsa xwe li ser xaniyê wê çêkir. Tu çima nafikirê? Îllehî em vê bikujin yanî. Wijdana te tune. Ji bo vê bikujin ez ê we kujim ha. Kujin. Ekolojîk be piçikî yaw. Şakir Şekir, ev tesîs ne li gor standartên Ewropayê ye. Ez ê bigirim. Ewropa kê ya? Qey em mecbûr in weke Ewropa bin. Ewropa ne paqij in, hê nizan qûna xwe bişon ya. Wallah billah. A şemsiye ne wa dît, şemsiye wa kir. Bo çi? Wextê wila tiskaka de çin wallahi gû mû davêjine ser hev diya. Ew qas qirêj in ya. Parfûn, parfûn ne wa dît. Hingî bêhna gelî. Xwedê ew kitina musluxa way taharetê tine. Bi qesta mesta qûna xwe paqij dikin wê. Ma em ne mecbûr in weke Ewropa bin. Şakir abi. Çi bû? Min ê hevîr çê bû a. Ocağım söndü nasıl? Lan bu çiğ köfte çiğ ha? Ayın elemanı. Çi dibe li vir? Ya ne yapacağım? Namre. Nastarnu. Tamam mı? Ekolojî ha? Ekolojî. Erê, erê. Şakir Şekir, ez ê ana me bikim, tu ê bibînî. İyi valla tam öyle kır. Ez ê bikim. Ka şekeri me tam ka peşin. Na. Ya şekerek tane ya. Na, ji min dûr keve. Koddeş Naxwazim. Ya tam Müşterî xwe naxwazim. Na. Hey yas perajî nastîn. Tam ka. Madem ku hewqas şekirê xwe bawerî tu bixwe. Haydê, kerem ke bixwe ez ê jî mor nekim. Haydê. Tamam ha. Haydê. Bixo. Şakir abi. Bixo. Ez nikarim bixo. Çima? Nexweşiya şekir min heye ya. Wê gavê kerem kir xebatkarê te. De kerem kir. Bro xebat. Bro xebat kar. Kar bir şekil. Ya. Şakir abi tu dixwazî me bikujî ya tu zarokê min ye. Hem jî sîgorta me jî tune. Tune ye, sigorta tune ye. Lan tu me ixbar dikir. Xebat kar dido. Ha? Ya uçağı bunu zalqı ya. Na ola naxir. Naxir. Na, na. Kuro serî binî şekireke ha. Ez jî binê xwe difikirim loma. Wela ez ê espriyê wa espriya jî dikim. Ayîne lemanî. Şş, Ez qurban im. Şekireke ha. Şş, Kuro ocaxim söndü. Ez ê meaşê te zêde kim. Xwedê. Ola xwe. Panik nekin, panik nekin. Tiştek nekin, tamam panik nekin. Nemir, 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 ya panik nekin, tamam, tamam. Tamam, kontrol, tamam, tiştek tine. Tamam, baş, baş, baş. Şakir abi, serê min bû milyonekî. Ez ê tê bibim, ez ê tê bibim ji mirinê xerabtir bû. Ne tiştek nebû, wala baş e, me çiqa baş e. Çawa tiştek nebû. Ez ê aniha bigirim, derkevin. Haydê, haydê. Çi? Şuna şorba keve. Ev çi ye? Hayra tamam xwarinê. Xwarinê çi? Tu çi dikî? Hayra tamam. Tu çi dikî? Ev tiştê ku tu dikî sûc e. Suce çi şo kes me nabîne lê. Wala kamera jî tune. Kamera tune? Niha li vê tesîsê de kamera tune ye. Ay, min bi devê xwe xwe da dest ya. Her tiştê me tamam bû. Kamera me tune ya. Ay. Ev çi ye? Ev çi ye? Hûn destmala şîr dikin paket. Ez ê têm bibim. Ya wala hayat hayat tişt dünyayê tune ya. Gerî donişim kir. Ya em vî şekrî nafroşin. Zarok diderxin wextê dixwin. Devê wa pîs bû ê çi bikin? Ew li derdora xwe paqij dikin a piştî guhê xwe ava re jî piştî got sola xwe jî paqij kir qey ê bavêjê. Na. Dîsa tênê ba me em pakê dikin aştara gerî donişim. Ê çi dixwazî? Ya Şakir abi. Ha. Ez dikim nakim ev kêzik namire. Nexêra xwe lê. Were bixe devê me. Ay la bayramîş ket. Mir, wala mir. Panik nekin, panik nekin çû. Xura êtkana mekirin, êtkana mekirin. Em ê ocaxim su. Ay em ê çi bikin? Çû, çû, çû. Panik nekin. Şakir abi. Tamam. Tê çi kî? Ha? Deqe kî? Ay. Ha. Wê min digora. Derkevin. Zû derkevin ez mor dikim. Zû, zû ez dikim. Derkevin. Haydê. Tu çi dixwazî ji me? Yani em gezek nan nexwin. Em em ji xwe re xebatekî nekin. Piçekî dereng dimînî. Yani em jî herin weke hineke dî xwe fehş bikin. Em herin weke wa xwe tazî bikin televizyona de reklama bikişînin. Em weke wa bibin marka hingî dikane me mor nakê ne? Qey em nikarin wilo bikin. Em jî nikarin dansa bikin. Muzîk. Yani em jê xwe hal û fehş bikin. Tu vê dixwazî? Ez we pîroz dikim. Biborîne. Piştê vê şovê ez ikna bûm. Ew ikna bû. Hûn karin berdewam bikin, ez dikana we nadim. Ez we pîroz Wala nake. Dikana me nake. We dît huner ha. Huner. Çawa me dans kir û dikan negirt. Huner her deriyê vedike. Deriyê me girt. Ola me mor. Deriyê me girt. Xwe ne biro. Panik nekin. Panik nekin. Panik nekin. Panik em ê birin. Em ê birin hawala dirbetina. Telefon nakişîne. Kamera em ê birin. Em ê birin. Min ji we re negot xwe ji dansê bikin. Ha? Tu çima qûna xwe belo dikî? Yew ser sojê we girt yaw. Em ê di vir de bimirin. Madem em dimirin, dansa dawî. Thank you. Piştî vî skecê ez bawer im dema hûn çûn we xwe re şekir stand hûn ê du caran bifikirin. Belê em hemû hevala re gelek spas dikin. Em îro jî hatin dawiya bernameya xwe. Ji we re jî gelek spas. Heta hefteyekî din bimînin di xweşiyê de. Em bang li hemû hevala dikin. Şevvika hanekana.